Em wek grûpê Dengê Mamostayê Nerazî li parêzgeha Duhokê û grûpê Kanê Paşkeft li parêzgeha Duhokê me biryar da piştî qedexeya hatinoçûnê sivik bû li ser Herêma Kurdistanê û sîk hatîne vekirin û dergê mizgeft hatîne vekirin em xirvebûnek emcam bideyîn li Parka Azadî 16 hevî roja şembî demjimêr sê piştî nîvro. Çendîn daxwazî me yê teyên ji desthilata hikûmeta herêma bikeyn daxwaziya here serekî ew e ku ev e 2020 nîvî bû nîva salê çû hêşta êk moçe pitiriya fermanbera wernegirtiye bi taybetî mamosta û fermanberê dî. Daxwaza duwê jî ew e ku ev e pênc pitirî pênc sala bi ser paşkeftê fermanbera hemiya ve çû hikûmetê ya xwe bêdeng kirî. Me daxwazêt me ev e bin û daxwaz hemî xelkê parêzgeha Duhokê dikeyn bi taybetî fermanbera mamosta li wê rojê amade bin û dengê xwe bilind ken daxwaza mafê xwe bikin ji hikûmeta Herêma Kurdistanê. Gel hindê jî wek grûpê kanê paşkeft û dengê mamostayan em şên bijîne te çendîn çalakî me yê teyn ev çalakiye her heyam heyam ev çalakiye dihêne encamdan çalakiye here giring ew e daxwaziyekî dê pêşkêşî hikûmeta herêmê û hikûmeta Iraqê û neteweyên êgirtî keyn û dadgeha federalî û dadgeha herêma Kurdistanê bi zîtirîn wext moçe û paşkeftê me herêma Kurdistanê fermanbera li gel hikûmeta Iraqê çareser bikin eger ne Em dê îmzayê fermanberê Herêma Kurdistanê hemiya kom bikeyn û dê teqdîmî Dadgeha Federalî û Dadgehê Herêma Kurdistanê û Neteweyên Êkgirtî keyn ku çareyekê bo moçe û paşkeftê fermanbera bibînin.